پەیوەندی لەگەڵ هەژمارە گرتیان زندانە حەمایە لە ناوا سووریە هات بڕین. ئەوژی پشتی دوو ڕۆژان ji بەشداری ئەوان li greva birçîbûnê de ya ku ji duşem baborî ve dest pê kiribû. Weku redkirinekê li ser biryareke dadweriya Esed derbarê 11 girtiyan li zindana Hemayê di heftiya yekem de ji heyva yazdan ya vê salê. Piştî seredana dadwerê leşkerî Firas Dunya ji bo heman zindanê û daxwaza veguhestina 11 girtiyan ji bo bicihkirina biryara sêdaredana wan ya ku hatibû paşvexistin. Rewangeha Sûriye ji bo mafê mirovan got ku girtiyên zindana Hemayê yên ku ji aliyê ewlehiya rejîma Esed ve bi tometên girêdayî beşdarî di şoreşê de ji adara 2011 ve di zindanê de ne ji bo roja sîyem gireva wan ya birçîbûnê berdewam e. Rêveberê Rewangeha Sûriye ji bo mafê mirovan Ramî Abdurrahman da zanîn ku wan zanyarî wergirtine derbarê wergirtina wan girtiyên ku beşdariya girêvêkirine ji biryara veguhestina wan ji bo zindana Sêdnaya ya navdar bi qesabxaneya mirovan. Ji aliyê xwe ve Besam Ahmed rêveberê cêbcêkar yerêxistina Sûriyûn min ecl el-heqîqa wel-edale an ku Sûriyên bo rastî û dadperweriyê tekez kirine ku pêwendî lêgel hejmarekê ji wan girtiyan hatiye birîn ji roja duwem de ji gireva birçîbûnê ve. El-Ahmed her wiha got ku ew girtî ji ber bûyerên ku li Sûriye rûdabûn hatibûn girtin û biryara dadgehkirina wan ji dadgehên meydanê û yên dije terorê derketiye. Malbatên wan girtiyan ji encamdana sêdaredanê derheqî wan girtiyan ku pêwendî bi wan re hatiye birîn ditirsin. Ew jî ji ber beşdariya wan di xwepêşandanan de û daxwaza hilweşandina rejîma Esed. Tevî ku malbatên wan girtiyan bi xwepêşandanan rabûn li pêşdergehê zindanê dijî biryara sêdaredanê lê tu guhertin di pirsê wan de nehate kirin û tu hemahengiyeke navdewletî bi wan re nehat kirin. Pirsa girtiyên rejîma Esed li Sûriye yek ji astengtirîn pirsê niha ye. Ew jî ji ber rêgiriya desthilatdariya Esed ji rêxistinên navdewletî re ku derbasî wan zindanan bibin ku niha bi dehê hezaran girtî di zindanên Esed de hene ji sala 2011 ve ta niha û gelek ji wan raserî biryara zindankirina heta hetayî hatine serbarî biryarên sêdaredanê yên paşvexistî ku tenê gunehê wan daxwaza jiyaneke azad û birûmet bû.